Îro li vê derê bi YPJ'ê re yanî tunekirina DAIŞ'ê em li vê derê bi kêfxweşiyekê wisa bi hêsekî pir cuda ez bijim ji jinê Êzîdî re ji hemû jinê cîhanê re em li vê derê pîroz bikin. Rastî jî ji bona hemû jinan ez bijim rojeke pir cuda ye û pir bi wate ye jî. Yanî xelaskirina DAIŞ'ê yanî tolgirtina a jinê Êzîdî bû a hemû jinê cîhanê bû taybet jin û keçên Êzîdî ke yanî 2014 meselen ew şkence li vir de kişandin ma îro li vê derê meselen xelaskirina wan yanî ji bona me pir cuda ye yanî navenda DAIŞ'ê ez bijim li Sûriyeyê de bû ma xelaskirina DAIŞ'ê jî li Sûriyeyê de meselen xelas bû. Ew jinê Êzîdî ke êş kişandîn li Reqayê de ez jî yekî ji wan im. Li Reqayê de wexta me cihê xwe li hemle Reqayê de girtî meselen ji bona meselen me rojek dabû pêşiya xwe yanî ji bona tolgirtina jinê Êzîdî weke tolhildanê jinê Êzîdî me armancek dabû pêşiya xwe me ew armanc me bi ser xist û ji vir û şûn de jî yanî em ê herî li pî armancê bin. Azadiyê xemîlî serhildana vî gelî azadiyê xemîlî hey.